Ev dîmen bûn, dîmenên zarokên Êzdî bûn. Xenî Mîrzo vê ji we re bêjim di dema şer de ku hinekan çek, sîlah dişandine Sûrî, Xenî Mîrzo li Ewropa enstrument, keman, saz kom kirin, gîtar kom kirin, bi xwe re birin Rojavayê Kurdistanê li ser ciwanan, li ser zarokan belav kir. Ne çek birin lê wî enstrument, aletên muzîkê birin. Xenî Mîrzo, hunermendê Kurd li stûdyo mîvanê min e. Xenî bi xêr hatî. Spas. Çawa yî? Saxê, spas qurban. Bêhna Rojava ji te têne, tu nû hatî. Spas erê wala. Nêzîk e bi ji bo hatî. Xenî berî ku biçe Rojava li vê derê min dît ji Barcelona hatibû. Got min got Xenî were bibe mîvanê min. Got piştî ji Rojava hatim dibim mîvanê te ne. Soz bû tu hatî bi xêr hatî. Te li Rojava çi kir Xenî? Wallah min bêriya Rojava kiribû. Bêriya bes ez têm vir yanî têm Kurdistanê û Rojava ez nû dibim bi rastî. Cidî. Barcelona dimînî xelk direve diçe Barcelona tu jî ji wê derê tê diçî Kurdistanê. Yani ji tê Kurdistanê. Rast e bes ew 30 salê min li Barcelona wê derê gelek çêbû yanî ew dihisim min û divê xwîna min nû bê. Yani update lazim e ne? Eywa. Weke programan update û lazim. Rojava projeyê te hene Xenî? Rojava tîd ew instrumentê amûrê muzîkê me birin Rojava yanî hînkarê me berdewam e berhevkirina va amûra li Ewropa, li Îspanya, li Almanya. Bes rewşa korona piçkî astengî zor ji me re kirin. Gelek projektê me paş xistin. Bes hîn jî bi rastî em em berhev dikin yanî niha şixulê 300 amûrê muzîkê me çêbûye. Em ê wa bişên Rojava û bişên vê dirê jî bi rastî başûr jî. Bes Rojava em bi hêvîna nêzîk em karin senterekî vekin, senterekî ji bona hunerê, ji bona muzîkê, ji bona rewşa çand û huner û muzîka me Kurdî Rojava û li Başûr bi ser keve. Ji bo ciwanan yanî hedefa te armanca te ji vê vî karî çi ye? Yanî tu ji İspanya ji Barcelona lê dixî têyî vê derê mesela niha me dîmet dîtin tu li Şengalê jî projeyê te hene ne? Zarokên Êzdî ku di rewşeke gelekî xerab de dijiyan belkî niha jî dijîn. Ber yanî bi rastî wek we dîmen dîtin yanî em yanî herê kurdekî dibêm erkekî wî heye. Ez weke kurdekî rojavayî dihesim min û Kurdistan yanî ez ez Kurdistanî me. Min û erkê min ez karibim hêviyekî bidim van zarokên Şingalê. Ev zarokên ku rojek xweş nedîtin bi rastî ev çend sal rojên reş hemû rojê û pêşiya wan reş bûn. Em bi riya hunerê, bi riya muzîkê, bi riya ew psîkolojiya wan rehet bê biçekî hêviyekî bidin ew biçekî Bên kêfxweşî ser ser wê wa bikenin, dîlan bikin, piçkî ew êşê xwe ji bîr bikin bi rastî. Ev na gelek cara li welatên ku şer çêdibin, problemê katastrofê mezin çêdibin, îja ew projektên nazik tên avakirin, hêdî ji bo psîkolojî rehet bin. Ya dua ji bo ew hunera me hunera me giring ya şingalî bê berhevkirin û bê avakirin ji nû vira û bê bi ser nigê xwe dîsa bimîne wek berê û qewîntir. Tu rahêneran yanî kesê ku wan perwerde dikin ji derve tînî yan li wê derê ji nava wir rahêneran derdixî muderrib yanî mebesta kesê wan perwerde Ji me re gelekî giring e dilbixwînin û ew kesên ku kar bikin ji wir bin, xelkê wir bin. Yanî gelek car heke tune bin em wek bêje mecbûr dibin ji derve bîn. Bes em kêfxweş in gelekî nû da xuya kirin û li Şengalê vî wextê zehmet de kesên profesyonal hene, kesên zane hene, kesên karin vî erkekê he bi rengekî profesyonal rajinê de. Ji bo lo kesên muderib ew kesên profesor ji wir in na Şengalê. Producer nizanim muzîkeke Xenî hebû, vîdeo klîbeke wî hebû. Dema me heye em bînin ser ekranê yan na? Sîpan bînin. Xenî tiştekî din na muzîkek te me min dît bi rastî xweş bû. Te li Kobanê çêkiribû li ser wan kavilan vîdeo klîbek çêkiribû. Em bibînin. Ew vîdeo klîba ku hûn dibînin ya Xenî Mîrzo ye. Hinekî deng jî bidinê ji xwe re em lê temaşe bikin. Ev ev kavilên kavilên şerê DAIŞ'ê ne ne Kobanê. Ew wêranbûna em dixwazin wek ev muzîk li ser yani dengê vê muzîkê li ser ser van kavila de dîsa deng ve dîsa dengê wa zaroka werin dîsa Derê kê derênerî kirî Kurd e yan? Ê derêner Arjentînî. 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 Venî kêfxweş bûm. Di projeyên xwe de her serkeftî bê û Zor spas. Ez karim çîrokek vekirî. Çîrok zemanê me û tiştekê bêje. Çi xase nizanim eger MCR mecal bide me. 20 saniye. 20 saniye, 20 saniye bidin me tiştekî nabe. Ji İspanya hatiye heta vê derê bu 20 saniye ne tiştekî. 20 saniye. Bi rastî ev wextê şer wextê Rojava çawa tê avakirin ew çîrokên nexweş hene be çîrokên xweş hene 20 xortek ji vê derê ev berî ku şerê Sûrî çêbê Rojava hes dike ji Dirbêsî ye. Hîn ew dergîstiya xwe berdewam e jev hes dikin. Hîn yanî bes astengiyê malbatî nahên got bigin hev bes hîn ew heskirina ha yanî wek Romeo Juliet hîn Li cem hev in yan ji hev dûr in? Dûr in ew li wir e û yek yek li vir e yanî ew em bi hêvî ne nêzî bigin hev û em ê Bêjî tu jî alîkariya wan bike ji bo ku sulhekê çê bike di navbera wan de. Bi hêvî ne çê be. Çê be. Hêvî dikim çê bikin. Belê gelekî spas ji bo Xenî Mîrzo.